1988 an Kurdistan wek her car ket ber êrîşeke hovane. Ket ber enfal û qirkirina mirovan. Li gelek herêma gazên kîmawî bi kar hatin. Navenda wê êrîşa kîmawî bajarê Helebça bû. Ku ew bi gazên sarî, soman û xerdelê hate bombebarankirin. Encamên êrîşa kîmyawî li ser bajêr 5000 mirov di çend demjimêran de pakrewan bûn. Piştî bobelat pêk hat, rêkxistinên cîhanî û hêzên Îranî ketin bajêr. Hin biçûk û kesên ji mirinê rizgar bibûn bi xwe re birin Îranê. Ji wan zarok û zêçan yên ku rizgar bûbûn bi çîkekî sava yê bênav ew jî birin nexweşxaneyeke Îranê. Li wir bêxwedî digiriya. Jineke Îranî tê û wî ji bo ji xwe re xwedî bike ew bir. Navê Elî lê dike û piştî mezin dibe ew wî bi rastiya rewşa wî agahdar dike. Pêserim, tu yek beçiyê Kurdê ehlê Helebçe hestî. Kurê min, tu zarokekî Kurdî ji bajarê Helebçe yî. Di 20 saliya Elî de dêya wî ya Îranî dimire. Elî dîsa bêxwedî dimîne. Êdî li rewşa xwe dipirse û bi navgîniya rêkxistinên cîhanî Elî tête Kurdistanê. Bi rêya programê Soma trajediya Kurdan wisa tête berçavkirin. Li benda encama têderxistina DNA ji bo nas bikin kurê kîjan dayikê ye, pênc malbat û xortekî ciwan rawestiyane. Cihokên hêsran diherikin. Berê xwe dane çemekî mezin ku bi kela dilê dayikan barkiriye. Elî Helebçeyî evîneke derbider û gundayî bû. Lê niha zavayekî çeleng li ser hespî ye, tu kes nizane nesîbê kê ye. Bi kurtî heta berî encam û raporta bijîşkan ev rewşa Elî Helebçeyî. Ji niçka ve nojdarek wek werdekekî ku di gola hêsran de avjeniyê bike, derket ser dikê û raporta xwe xwend. Gelî malbatan, gelî dayik û xwişk û biraderan, Elî Helebçeyî kurê Fatîma Abdullah e. Hawar û qêrîna Fatîme giha Xwedayê Helepçayê. Giha tawankarên kuştara Hîroşîma Kurdistanê. Yekser dilê wê ji cihê xwe firriya. Giriyê Fatîma birûskeke asîmanî bû. Berf, baran û gijlûk li ser xemgîniya dilan de baran. Got. Zimnako. Zimnako. Navê kurê min Zimnako ye. Navê kurê min Zimnako ye. Min o nav min lê kiribû Zimnako. Min ev nav lê kiribû Zimnako. Salon bi girî, hawar û qêrînê vê ket. Her kes digirî, her tişt digirî, heta bi kamîreyên wenekêşan di çemên hêsran de noq bûbûn. Piştî ku ez bi sernixûzî li ber ewan bejnan rawestiyam, min pênûsa xwe rakir, Û li ber evê dîmena ha ji toza kîmyaya ku rewanê 5000 Kurd di çend demjimêran de sotand, nameyek nivîsand û min got, Zimna ku yek ji nîşanên bobelata Kurdan e. Zimna ku dastana têkoşeran bi xwîna buha nexişandiye, di ferhenga dilê dayikan de darek bi navê azadiya keseran çandiye. Zimna ku barê evîna min bazê kohê bilind ez im, dema tu li min bigerî di bin berfa te de kurmekî jiyanê me. Zimna ku Li ber sîha bahîvekê, li bin tûmekî, li ber latekî, nalîna min kejaleke windayî ye. Zimna ku. Tûtina sînga te bi xwîna zelal vejiyaye û navê te keleha parastina dil e. Topên demê te nahejînin, topên demê te nahejînin, ez heme di bin sîwana te de tovê gulê bi heyvanê azadiyê dimeyînim. Kî dikare rêjeya rijandina hêsran kêm bike? Û kî dikare kela wan hênik bike? Kî dikare çavên bendewar aram bike? Kî ne yên ku dilê wan hîm e û kî ne yên ku hîmên nervînê bi ser miletê me de dibarînin? Zimnako kî ye? Zimna ku tehlîşka gewriya min e, navê bayê pencereya dilê min e, çiyayê li berxwedana evîna min e. Bi navê te radibim û li ber sîtava te rûdinim. Nanekî germ im. Bila tu min bi şikevayî bipûrisîne û bila dengê kirkira diranên te, gaz, kîmyayên sarîn, sûman û xerdelê biterqîne. Bila çavek şûm bibe, bila destek xwîn bibe. Bila berê nimêja te li bakur be û bila navê te li ser rokeke afsanayî be. Bibêje min, bibêje min tu çiyayê kîjan makê yî? Bibêje min nasnameya te ji keleha gawiran e yan ji pişt dîwarê Yacûc û Macûcan e? Bi Xwedê ew kenê te yî penaber bi neçarî ji rekeha xwe beziyaye. Ez ji delê re derketim bi xeml û xêzikî kurmanciyê mîmane xeml û xêzê keç û pîkê baş. Li meydana cenga Derwêşê Evdî ye, pêle bayên nihwirîna Edûlê ye, li ser birîna evîndarê xwe digirîne. De haydê zimna koyê min kofiya şêxekî ji şêxên ola netewî bide ser wî kohê bilind. Balefirên cenga giran ji xemgîniya dayikan biqewirîne. Derabe, derabe ji nav kavilên Helepça şûna lîstikên zerî ciwanan bimalîne. Derabe, derabe cihokên kul û xeman dawerivîne. Kanî ew kaniyên ku wêneyê bavê te li ser ava wan çap dibû? Kanî ew kulmoza nifirînan ku ji sînga dayika te derdibû? Kanî çenteyên zarokên dibistanan ku hêj Li pertûkên eware li wal û newalan digerin. Nebî tu ji hemêza Fatîme, ji nêv kevçika germa evan xêzan birevî. Hey dûrîkê şaristanan, were di lalîka heyva min de biçêre. Were di şewata min de kevirê kêla xwe bipêje. Were dergehê mizgeftê li nimêj dîliyên dilê min veke. Peykerê bavê xwe û 5000 pepûleyan li ser bergeşa kîmyayê diyarî muzîxaneya dirindeyan bike. Zimnako, Di evê kêlîkê de dixwazim pişikên xwe bi tûtineke sert bisojînim. Dixwazim hişmendiya xwe bi denekî mey bipêjînim. Zaroktiya xwe ji bin piyê nijadperestiyê derînim. Bes e, bes e, bila êdî ava serê azadiya min biteqe. Ma bizanê diya min ji pola ye. Roka dilhêtûn di fîxana hinavan de li asoyê qolincên dayikê hilnayê. Hawar e, hawar e, hawar e dayê hawar e. Xwedê mezin e, Xwedê mezin e, Xwedê mezin e. Nimêja me wanî dibêje. Gewriya me ne qirêj e, gora me fireh e, kêla me, şevbuhêrkên me, çirav û pirrika gunehê me, Xwedê mezin e, Xwedê mezin e. Dengê mizgefta kîmyayê wilo tê guhê Fatîme. Dengê selewatên kîmyayê. Kunîleyên kîmyayê dibin kanî û li dora pêsîrên diya min diherikin. Dengê selewatên kîmyayê, kunîleyên kîmyayê dibin kanî û li dora pêsîrên diya min diherikin. Diya bêxwedî, çêliyên dilovaniya te yên bêxwedî ji şerma xwe derketin. Navê kîmya li cil û bergê kenê xwe kirin, tizbiya 99 kîmya li ser şemlika nivêjê, tevnehûna dastana Helepça di navbera nêrgizeke gunehkar, û diktatorekî kirêt de hê min germik û nermik parve kirin. Erê, erê mirovgeska sitemkar gura devlok û sîstema cengelan têk biçe, bila xwînmijê hov û zinêkar ji pirika te vexwe. Bes e, bes e, bi evê nermovingiya xwe Kurdo, te top û tangên dijminan li xwe har kirin. Zimnako, zimnako, req keviro ziwako, Li civanê min û Yezdanê kîmya amade nebe, hevpeyvîna xaçê mirina min fîkîna bilûreke kîmyawî ye. Pênc nimêj, pênc libên birincê di keldûmana sibeheke birincî de ferikîn. Pênc caran Allahu Ekber, pênc firokên nemêşin, pênc toza ewrên xavik bi ser min de dakirin. Ne birim, ne mirim. Demjimêra zayîna min 10:45 xulekên kîmya, rojbûna min 16 Adara kîmya, sal 1988 kîmya, kurê we yê zindî li ber gora xwe me, zimnako me, ez zimnako me, ez hêj heme û dê her hebim.